Îtîlaf kombûna xwe ya asayî li Tirkiye encam didetin. Di vê demê de ku hewl hene peywendiyên di navbera Şam û Enqereyê asayî bibin, ev kombûne bi çi armancê ye? Ji hêjayê Îmad Berho, endamê Kurd di Îtîlafa Niştîmanî ya Opozisyona Sûriyê ji Stenbolê dipirsim li ser naveroka vê kombûnê ya Îtîlafê. Hêjayê Îmad tu bi xêr hatiye Kurdistan 24. Kombûne hewe kengî ye û hûn ê behsa çi bikin? Silav û rêz ji we re û ji temaşevanê hêja re Kurdistan 24. Kobûna me ji vê serê dest pê kiriye. Du roja kobûnê me berdewam dikin. Roja ewil îro me dest pê kir yanî destpêka wê Serokê Îtîlafê gotina wî a sereke bû rewşa siyasî û rewşa meydanî û bi giştî ser wedayê Sûrî û wedayê penabera û hemû bi giştî behsî kir. Piştî wê jî yanî raportê destaya serokatî, destaya a giştî mekatibê wê û çikê wê hatin xwendin û behsa wedayê talî bû çi li wedayê li wîlaya Qeyserî çêbû û wek dibêjin li piştî wê jî li hundirê Mentiqeyê Sûrî ew tiştê li hundirê Cerablus wana çêbû Di xelk de ketin dijî hinek devera û hinek destayê dê. Yanî gelek tişt behs û hîna te civat taban berdewam e. Ez ana ji civatê derketim ji bo vê mudaxelê. Civat berdewam heta êvarê sibe jî dîsa civat berdewam dike û beyana xîtamî wê sibe hebe encamê van civata bê çi be. Bi rastî yanî bi rengekî fireh li ber wedayê penabera, li ber wedayê Sûrî giştî di wedayê siyasî encam di tiştê li Cinêvê çêbû, lîqaatê ki çêkirin giştik li ber sekinî bi rengekî fireh yanî. Baş e. Em behsa helwîsta Tirkiyê bikeyn derheqê asayîkirina peywendiyan digel Şamê û şertên Şamê bo asayîkirina van peywendiyan. Di vê kombûnê de dihêne behskirin? Belê, ji xwe berî vê ya berî du roja wefdekî ji destaya Serokatiya Îtîlafê beşdarbûna Doktor Hekîm Beşcar jî ew jî wek cîgirê Serokê Îtîlafê wek nûnerê Encûmena Nîştimanî Kurdî di Îtîlafê de ew jî çû beşdar bû ku bûn li gel Tirka behsa hemû tiştî bû yek ji nav wan tişta Ew pêwendiyê gi îro ro gi Tirkî gi elan dike û nêzîkbûnek belkî orta wan û Şamê çê bibe. Tirka ji wan re îda xuyakirin û heta gi ev nêzîkbûn çê çêbû jî we ne ser hesabê qediya Sûrî be, ne ser hesabê Sûriya be. Ti carî Tirk wek helîf Ema mercên Esed ev e ku Tirkiye dest ji piştevaniya opozisyona siyasî hem jî çekdarî li Sûriya berdet heta ku peywendî asayî bibin. Nerîna hewe, helwîsta hewe wekî Îtîlaf li ser vê mijarê çi ye? Ema Îtîlaf em dibînin yanî avaya gelekî ji xwe nêzîkbûna Tirka û Şamê di wextê hazir di van zirûfê ana de em dibînin piçekî yanî dûr e. Leno rejîma Sûrî bi xwe tiştek li barê tune gi bide Tirka Tirk mesela ew kaxetê destê wê de kaxeta xurt miletê Sûrî mesela bi miletê Sûrî sekinî bi opozîsyona miletê Sûrî sekinî Yani ji bo çi wê Tirk dev ji van kaxeta biqere û wê here bi rejîmekê re bi destê xwînê re bûyê miletê Sûriyê ev ev 12 13 salê wan nîvê milet penaber bûyê ê hepsa de ne ê hatine kuştin. Yani evaya Baş e hêja ye Îmad. Pirsyara cewherî ev ye. Bi guhertina helwîstên Tirkiya derheqî Esed û îmzakirina hin rêkeftinan yan jî razîbûn bi mercên Şamê. Aya helwîstên Îtîlafê jî guhertin dê bi ser de werin hemberî desthilatê lê Sûriya? Ji xwe Îtîlaf ew xwe dibîne yanî helwesta wê ji roja wir de di berevaniyê dike di ber miletê Sûrî de ji roja wir rabûyî ji dijî vî rejîmê a di yanî Tirkiye wek dewlet yanî Maslaha wê li kû be em dibînin ino maslaha xwe bike yanî îşê me cê bes em wek opozisyona Sûrî em xwe dibînin di ber vî miletî de em wê çaxê helwesta me maslaha miletê me li kû de be em ê wê bikin. Em berê xwe nadin Şamê û îro ro. Yanî xelkê me giştikî penaber in, xelkê me di hepsa de ne. Yanî evaya mustehîl e îtîlaf vê xitwê bike. Ekîd wê Eger ev mesleheta hûn jê dibêjin, ev eger ev mesleheta hûn jê dibêjin rûniştina digel Esed jî be û rêkeftina digel Esed jî be? Ma ji xwe ji xwe yanî îtîlaf hala ameliya siyasî li zû de çêbûye bes bi wesateta yanî Cinêvê li çavdêriya navdewletî de li beramber rejîmê guftugo dike û heta roja îro tenazul nekirî ji mafê miletê Sûrî û her wê berdewam bî yanî yanî ême mişkila min ne no em bi rejîmê rûn ya rûnenên. Mişkila me di ino ev 13 sal tu gişî bide alîkî tu rajî xwe tu vegere. Pirsa dawî bila eve bîtin. Dibêjin wezaya tîlafê di leqbûnê de ye. Eve rast e? Ana çi yanî muessese çi cîhat yanî ew dibêjin med û cezer cem wê heye. Îtîlaf yanî merhela ke em tê de karekî bêtir dibe û îro ro û sibe jî ev civata me ji ber wilo ye. Em di aliyatên nih ji bo tefeya îtîlafê ji bo karê îtîlafê baştir bibe beramber xelkê Sûrî. Xelkê Sûrî nerazî ne ji vî karî heqê wan e. Îtîlaf jî bi çavekî erênî lê dinere û ser vî tiştî dişixule û wê aliyatna wê deyne ki karê xwe xurtir bike, nêzîkî miletê xwe bibe bêtir yanî bêtir ki karibe Baş e, li dawiyê min min hinekî ji axiftina we fam kir li dawiyê hemû rê diçine ba Esed. Erê? Wisa bi kurtî. Na ekîd ekîd wela na ême bîne rêya esasî îro ro di di bin çavdêriya Umma Muttehîdê de el bin li Cinêvê vegerin dîsa guftugo li Cinêvê bikin û li cihê dilê sekinî berdewam bikin. Hel di riya navdewletî de ye. Em mubaşereten serê xwe herin rejîmê rûnên rejîm eslen rojekê tiştek nedayî miletê Sûrê heta îro piştî weqas sal bê tiştekî bi wan ekîd nade wan. Hêja Îmad Berho. Cinêvê re bi riya çavdêriya Temam. Hêja Îmad Berho endamê Kurdê Îtîlafa Niştîmanî ya Opozisyona Sûriya gelek spas.